Bismillah, esselatu vesselamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hindîke qiyamul leyle xêra wê gelek mezin e. Bêt em vê xêra henê ji dest xwe nekin Rabbil Alemînî methêt qiyamul leyl kirî. Methêt nivêjê şevê yêt kirî. Û hindîke nivêjê terawîhin, salatu terawîhin her ew ji her qiyamul leyl e. Sehkim vêrê Rabbil Alemîn çawa behsê nivêjê şevê dikit. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Wellezîne yebîtûne li rabbihim succeden ve qiyame. Eva Rabbil Alemîn medhê wan dikit. Ev ê dimînin bo Rabbil Alemînî nivêja dikin. Dimînin secdeyê de û radibin û şev nivêjiya dikin. Her wisa di gelek ayeta de Rabbil Alemînî behsê hindê kirî û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wekî ku çawa hatî di rîwayeta Mislimî de behsê nivêjê şevê dikit û dibêjit Efdalu salatî ba'del ferîdetî salatul leyl Ji çêtirîn nivêj piştî nivêjê di ferz nivêjê şevê ne. Yanî nîne ji vê çêtir. Piştî nivêjê di ferz nivêjê şevê ne. Erê ma çi ji vê meztir he eger em ji vê ji dest xwe nekin. Hedîsek dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit, Gelî xelkê silavê di navbeyna êk û du de belav kin. Yanî silavî êk û du bikin û xwarinê bidine êk û du, xwarinê bidine feqîra û seredana mirovê di xwe bikin û nivêjê şevê bikin, yanî hîngê nivêjê bikin wextê alemek nivistî, bija hînê daxilî biheştê bin bi sax û selametî. Ev hedîsa henê ji hedîseka sehîh e, bija bê te em vê çendê ji dest xwe nekin. Û hindîke Salatu terawîhin jî ev terawîhê tenê ne, ev nivêjê tenê ne di Remezanê de ew ji her qiyamul leyl hisab e. Ew ji her qiyamul leyl e. Xêra wê gelek mezin e û bêt em vê çendê ji dest xwe nekin. Wekî ku çawa di hedîsa de Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behsê terawîha kirî. Behsê Nivêjê di Remezanê de kirî, wextê şev diêne kirinê. Her wisa yek ji wan tiştê di Salat-û Terawîh de ew jî nivêja wîtrê ye. Kêmtirînê wê libeke êk e, êk rikaet e û gelekiya wê ji 11 rikaet in. Ew hedîsa ser hindê ku kesek rikaetekê tenê bike di wîtrê wekî Pêxemberî gotî. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bişt her kesekî bivêt û wî tirê rikaetekê bikit bila bikit. Û tu riwayetek dî de dibêjit her kesekî bivêt sê rikaeta bikit bila bikit. Her wisa Îmam Tahawî riwayetî înayî ji Umerê kurê Xetabî. Ewî sê rikaet wî tiriyê dikirîn li gelêk ev êk silavê. Yanî rikaeteka kirî yê çûyî rukûê û secdê yê rabiye ve suret Fatîhe car dî yê xwendî ve car dî yê çûyî heta dûmahiyê yanî rikaeta siyê jî yê kirî û bi êk silavê. Vêca her kesekê bivêt Eva kî Şêx Ibn Utheymîn rahimehullah îşaretê did hindê, dijt her kesekê bivêt du rikaet du rikaet bikit, şêt vê çendê bikit. Û meselen ya siyê ew dê cuda kit. Dê du rikaeta kit, dê silavê vedit. Rikaeta siyê dê êk rikaetê kit û dê silavê vedit wekî ka çawa nûke li camê me it ête kirinê. Û her wisa wîtra hey Ev pênc rikaeta li gelêkê tête kirinê bi êk silavê ew ji exîra wê hema dê silavê vedit. Wekî di hedîsek dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjit her kesekî viya wî tirê pênca bikit bila vê çenda henê bikit. Û hedîs hêj yê heyn li ser hindê yê bivêt meselen heta ser 13 rikaetayê hey û pa bi xwe wî tir me behsê hindê kir me got exîra wê şenda pêke têt ib 11 rikaeta pêke têt. Ya hey êk meselen hefta ji li gelêk bikit ew çende ji her dirust e. Vêca her kesekî viya 11 rikaeta bikit eger bivêt her du rikaeta silavê vedit dê tehiyatê kit û silavê vedit û exîra wê tenê dê êk rikaetê kit. Sekin vêrê vêca li gelek hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem îşaret yê pêdayî. Xasatan behsê Remezanê yê hatî kirinê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wekî hedîsa Buxarî û Müslimî de dibêjit her kesekî rabit yanî bû qiyamul leyl kengî di heyva Remezanê de û îman ji vê çendê hebit ku Rebbil Alemînî ev çende ya deynayî û vê çendê ji bo xwe hesab bikit û bi xêr hingê Rebbil Alemîn dê gunehê wî gunehê wî ji ber hingê dê xefrînit. Vêja hindîk e rabîna Remezanê ye ev bi nivêja vedigirit xasatan em ê bêjin destpêka şevê û exîra şevê bû şevnivêjiya. Ev e terawîh ji dikevine dibin ve çimkî terawîh dibin qiyam Remezan e. Her wisa ya pêwîst e li ser mirovî mirov giringiyê bidit vê çenda henê bo xwe hesêb bikit ku Rebbil Alemîn dê xêrek mezin dide mirovî li ser vê çenda henê û mirov herîs bi ser û bo xwe deynit ku ev e quytek mezin e bo axireta mirovî. Her wisa dê sehkiyê erê boçî dibêjine terawîh. Şêx Ibn Utheymîn rahimahullah dibêje çimkî hindî hind alemê dirêj dikir vêca hindî çar rikaet kirban da piçek îstîrahê kêşin. Ji ber çî hindî hind ev nivêjê henê dirêj bîn. Vêca destpêkê kê ev sineta henê deyna nivêjit terawîh ev e sineta Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberî destpêkê kir piştîngê terk kir got tirsa min ew e yanî da ser we ferz nebit. Wekî ku çawa di hedîsa Buxarî û Müslimî de hatî dibêjit Ayşe dibêjit Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nivêjil camê kir. Behsê kengiye di heyva Remezanê de xasatan destpêkê. Vêca çend şeveka wisa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kir. Vêca wextê ev nivêja henê kirî. Piç bû piçê alem gelek bî şeva êkê piştîngê şeva duê pitir bî û şeva siyê û şeva çarê. Vêca exîrê pêxember nederket bû vê nivêja henê. Vêca wextê bîye sihar pêxemberî got Bijît min ev çenda henê, bijît we dît eva min kirî, bijît çi tiştî men'a min nekir ser vê çenda henê îlla ez tirsam ku ev e ferz bi ser we. Yani eger Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem wisa berdewam bû. Mana ev e çi ye? Ev terawîhê tenê sunnet in. Eger mirov bo xwe bikit bes sunnetê muekked in gele tekîda ser hatî kirinê bila mirov ji dest xwe nekit. Ez sekim vêrê. Vêca ev çenda henê muhîmiya xwe çi da heye? Hindîke nivêjê terawîhen Her kesekî bikit bila li gel melayî bikit heta xilas bit bila xwe wîtirê xwe ji li gel bikit. Eger kesek wîtirê xwe bihêlit heta bibi direngî şev her durist e bes ya xêrtir ya çêtir ew li gel melayî xilas kit. Boçî? Ê kişwan hedîsê sehîh li ser vî babetî hatîn wextê pêxemberî digot innehu men qame ma'al imami heta yansarife kutibe lehu qiyamu leyleti. Yani her kesekî rabit ev van nivêja bikit li gel îmamî heta kengî heta îmam insirafê bike. Yani heta îmam xilas bi derkevit. Eger îmam xilas bî derket yani bo îmam kengî derdikevit îmam hîngê derdikevit wextê nivêj kamil xilas bit û xwe wî tirşi nemînin. Di wî haletî de tu yê hîngê rabê. Ev e dê bûte qiyam leyl ê te hesabê. Yani her rojeka te terawîh li gel îmamî kirin heta îmam xilas biye ev e heş ku te ew şeve hemî bi şevnivêjiya derbas kirî. Her wisa selef salih muxtelif in ser hindê ka salat terawîh nivêjê terawîh çend in û li gel wîtra ev wîtrê li gel. Hindek ji selefa digot. 41 rikaet e. Hindeka digot 39 rikaet e û hebîn jî digotin 29 rikaet, hindeka gotin 23 rikaet û hindeka 19, hindeka 13 û behsê 11 rikaetî ji yê hatî kirinê. Vêca racihtirîn qewl li ser vê mesela henê 11 rikaet e. An ji 13 rikaet. Wekî ka çawa hedîsa Buxarî Muslimî de hatiye ev e Şêx Ibn Utheymîn rahimehullah îşaretê did vê çenda henê. Sehkinê wextê pirsiyariş Ayşe radiyallahu anha hatî kirinê erê nivêjê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di Remezanê de ça bî? Ayşeyê digot ma kane yezîdu fî Remedane wela gayrîhî ala ihda eşerata rek'eten. Yanî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ji 11 rek'ata zêdetir nedikir heyva Remezanê de û xeyrî Remezanê. İmam İbn Abbas dibêje nivêja Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çend bî dibêje 13 rekaet bî. Yanî nivêjê şevê ev riyata Buxarî ye. Û her wisa selef-i saliha ev nivêjê tenê salat-ı terawîh dirêj dikirin. Yanî heta saîbê kurê Yezîdê Xwedê Teala jê razî be bêjit qari'î ev sedan ayet tê de dixwendin. Bêjit heta me îtîmada xwe da ser dara hindî ev nivêja henê dirêj bî. Vijaya pêtivî ye ev nivêjê terawîha dirêj bin. Ne ji heddî wisa em ê bêjin zêde bes wisa dirêj bit însan xweşiyê jê bînit û ev ê li pêşiyê dixwînit xwendineka dirist hebit û dengekî xweş hebit da pitir bişê tesîrê yê li pişt xwe bikit. Her wisa tiştek muhîm yê li vêrê hey bêt ev îmamê li pêşiyê bikit wisa rehet bikit ev kesêt henê yanî bişên bi diristayî xwendina xwe bixwînin ew tiştê wacib li ser wan tê de bixwînin. Heta zana digotin ew tiştê sinet ji bê tu bêhna xwe lê firehekê yanî alem bişit wan jî bikit. Yanî nûke dê bînê gelek wisa dikin wekî Şêx Ibn Utheymîn dibêjit hind serî dikin alem neşêt eva ser wan wacib bi cih bînit di nivêjê de bikin. Eger kesek terawîhê wî îmamek hind serî bin ev ê li pişt neşên diristayî ew tiştê ti ferz li ser wan a nivêjê de bixwînin bikin ew hîngê ne hewce biçin wê nivêjê li pişt vî îmamê wisa bikin. Çimkî ew nivêja wan a bernakevit eger nivêja xwe dirist nekin. Şêx Salih Fozan Xwedê Teala parêz dibêjit eger îmamek wisa serî bikit hîngê tu li malê nivêja xwe bikê bo te çêtir e yanî tu neşê bi diristayî wan tiştê ser te wacib tu bi cih bînî. An nivêja wî em ê bêjin gelek serî e. Hindîke nivêjê terawîh in yê ji dirêjiyê hatî vêja her kesekê neşiya ji pêr ve jî bikit bila rîniştî bikit û çi tê de nîne dê her xwedanê xêra xwe bid. Heger neşit eger kesekê hey û şêt hema viya rîniştî bikit ew hîngê dê xêra wî nîve bid. Vêca ev çenda henê gelek muhîm e. Heta hindek zana digotin mekruh e yanî kesek wisa bikit ev ê li pişt neşên ew tiştê sinet bi cih bînit û tê de bikit. Erê pa tu çi nabêjê ev ê li pişt neşên ew tiştê wacib li ser wan a vê çendê ha bikin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn.